FM yên delal, dem baş. Ez Diyala Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji bernameya Ez Cêwaz. Mêvanê me yê îro ciwanekî Kurd e, cêwaz e di amûra bexlemê de, ew jî mamoste Xoşnav e. Dem baş mamoste. Dem baş. Mamoste ewilî ve em xêrhatina te dikin. Ser sera û ser çavan hatî. Mamoste tu dikarî xwe ji me re bidî naskirin? Destpêkê de ez jî bi xêrhatina hewe dikim û radyoya Hêvî FM ser sera û ser çava hatîn û ez serkeftinê ji we re dixwazim û ez jî gelek keyfxweş im bi hatina hewe li cem min. Ez mamosta Xoşnaw im, mamostayê zimanê îngilîzî me. Di dibistanê fermî de wêneyê xwe didim û ez ji Endîwerê me. Carek din em bi xêrhatina te dikin mamosta. Em dixwazin bizanibin te destpêka te te ji ber çê te amûra bexleme xtiyar kir. Ez hinga ez temenê min kiçik hinga zarok ez û birayê xwe Cegerxwîn ew jî ya niha mamosteyê zimanê îngilîzî ye. Tê bîra min bavê min hingî tembûrek ji me re ji tirka anî ji wî re anî ji birayê min ê kiçik re anî. Ew wî gelek hij tembûrê dikir. Lê min gava wextê tembûr ji me re hat min bêhtir mêhla xwe dayê de û min me hijê kir û ez hingî ez dibêjim ez sefê hefta bîm hingî wek tê bîra min. Hingî ve min hijê kiriye heta weka niha belkî 1990 tê de bî 91 90 91 e min hijê kiriye heta weka niha. Lê astengiyên min yê min ez keskî ez fêrî wêna nekirime hînî tembûrê an baxlemê ez nekirime. Heta weka niha jî. Yanî belkî ez nota ser nota ez nizanim nota çi ye lê tişta ez lê dixim ez semayê lê dixim heta weka niha. El hingî ve ji wê ji wê salê ve ez gelek hij muzîkê bi gelek gelek yanî piranî ez hijê dikim heta weka ana jî yanî wextê ez musîqa an baxlemê ez eb zanim ino ku wextê min hebe ez dikarim 10 saeta jî lê bidim ez pê az nebim baxlemê ez gelek gelek jê hez dikim. Wexta te dest pê kirî tê bîra te ewel mezûfe te lê xistî tê bîra te kîjan bû? Cara yekem ku strana min min ew dî kirî min hingî ew stranek hebî ya strana Zehra welê min re derket ez keyfa yani ez difiriyam çawa min re ev ev strana henê wê derkevê. Hingî ew destpêkê de bî û piştetir hingî zilamek ji gundê me bî rehmetiyê niha çûye rehmetê Hemed Emîn bî. Gote min bûkê delalê bilade wextê em di herêma me de mirov wextê de elimê ser baxlemê ser tambûrê dibêjin bûkê delalê hêsaniye ew ya bêhtir mû dikarê ser hîn bibe hînê baxlemê an tambûrê an ey stran bê ewî gote min bûkê delalê vî rengiye bes wekî dîtir ez tena xwe ez fêrî wê nabîme. Wek te gotî ya Zehra tê bîra te te dikarin haj me re lê bidê. Dekam min. Xweşnav wexta te dest pê kirî çi astengî hatin pêşiya te? Dikarî ji me re bêjî çi ne? Di jiyana me Kurda de her tişt astengî ne pêşiya me. Çi rengî bê di warê muzîkê de bê, di warê xwendinê de bê, di warê kar de bê. Ez bêje astengiya muzîkê ez dikarim bêhtir bêjim ino ya ya madî ye. Ne yani nahêlê em ti gava pêş de vabêjin. Ana ev baxleme min min tê bîra min hingî ez sala yekem li Şamê min li zanîngeha Şamê min dixwand îngilîzî. Sala 1998 de min ev baxleme aniye min deyn aniye. Min deyn aniye hingî tê bîra min jî min 3500 û heta weka niha havala min e min re ye yani ew ew êş û derdê me yê heger yê min bin heger yê dostê min bin heger yê Kurda taybet dê xuya kirin. Yani. Ez qîmetê vê baxlamê gelekî dibînim bes astengiyê me tim pere ne. Yanî madê nahêlê em ew cîgî bin. Niha ez baxlama aha baxlama min perdê wê ne mezbût in, têlê wê ne mezbût in, bi xwehr e, ne rast e, bi vî awayî bes wextê ez bijim ez herim ji xwe re baxlamekî li Tirka ez bilanê bihayê wê na sed hezara bê ez lê bidim ez ê tê de xurt bibim, ez ê tê de jîr bibim, ez ê bizanim ser nota lê bidim, ez ê derkevim belkî ez festîvala gelek tişt hene ez ê bikarim bikim heger hebê. Yanî malbatê malbata te kes nebû maneyê te wexta te Na na. Ew ji xwe hatina we jî ez dikarim pesnekî ji bavê xwe re bidim. Bavê min ji wa kesa ye ti ca rêya me de nemaye sekinî. Û bavê min bi feqîrtiya xwe belkî bi feqîrtiya xwe em bijin madî ne ya bi mejiyê xwe de an ya ya canî ewî hiştiye em heta xwendina me jî ewî hiştiye em wê ew dî bikin ti ca neketiye rêya me de. Heta bi rêya muzîkê de ewî hiştiye em bikin vî endamê. Heger endamê me ka çi ye jî ewî em xêra wî hene. Em ewî hiştiye em bikin vî vî cihê hene. Wexta te xwe elimandî te çawa te elimî? Ez hinga min xwe elimandî me astangî wê gelek hebîn welê min heta min cana destê min ê çepê ne dişixulî rastê dişixulî min yanî belkî ez cana çar saet ez mam leqtekî ve heta ez derxim ji xwe re astangî gelek hebîn bes hin bi hin ez ewil destpêkê de min ne di baxlemê dixist min li tembîrê dixist stranê stranek du belkî heta 20 strana jî tê bîram welê ez destpêkê de Yanî tu bi halê xwe elimî. Ez bi halê xwe elimî me kes kiş min re negotiye. Ya ne ne yekî gotiye min ev not e, ev hanê perde ye, ev meqamat in, ev hanê meqamê beyat e, ev meqamê hîcaz e, an sîb e. Ew û baxlemê de jî ez çawa elimî min min xortek gundiyê me hebî, ewî na li baxlemê dixist, baxlema wî hebî û mixabin çep jî lê dixist ne no rast bî. Min hingî ez şev diçûam cem wextê lê dixist ez dihatim malê min hewî çawa lê dixist min jî welê lê dixist. Hema ji hingî ve fetra heyvekî de ez welê baxlema xwe min baş çêkir. Te niha behsa bavê xwe kir te gelek spasiyayî kir. Tu niha dikarî spasiyayî dengekî musîqî bikî yanî. Ez bavê xwe ez dikarim û ser çav e. Dest xweş mamoste. Xoşnav kî fenan niha bala te dikişînî wexta tu darî wa dikî? Bêhtir kêfa te ji kî re tê? Stranbêjê min yê yê Kurd yê herî giring cem min mamoste Ciwan Haco e. Ez gelek yanî stranê Ciwan Haco wexta ez Ciwan Haco dibînim ez keyfxweş dibim ez. Her tim çi strana wî na heye ez gelek dikarim lê bidim yanî ew ew hestê me heye ew şiûrê min heye ez dikarim hema bê ez stranê jî hema deng werê ez jê de ji xwe re lê bixim ez gelek hej ciwan haco dikim û û mamoste Mihemed Şêxo hezar rehme li gora wî bê ew jî ez gelek jê hez dikim yanî stranê wî na û musîqa wî gelek gelek her dik. Carna di îhtîfalat ne de hazir bûyî yan festîval ne de? Na, ha niha jî taban belkî min belkî ew bêhtir ne wek min gotî te yanî dayîmen her wext tişta madî nahêlê em tiştkî bikin yanî ez ku ez vale bim ez niha ku karê min yekem baxleme bê muzîk bê ez ez dikarim beşdarê her tiştî bibim çi fîstîval bin çi ez herim ahengekî lê xwim ez herim ez ser televîzyona derkevim ez ê derkevim. Bes mixabin em na em belkî em heta em nanê xwe difikirin em baxlema xwe ji bîr em bîr dikin yani ew wextê me baxlemê jî bixin ew wextê me yê fireh nîne ez ez wek niha ez bijim dêrkê de peymangehek hebe ji muzîkê re ez herim wê peymangehê hema ez ji dila ez herim civateka nexweş ez herim wê peymangehê ji xwe re saetek du saet hema ji guhdarê muzîkê bim ev tiştê hem mixabin cem me nînin herêma me de em behsa Herêma Dêrkê dikin, heya weka niha ev tiştê he wek qedexe ne, nîn in. Yani belkî niha ez mamosteyê zimanê îngilîzî me, ez rajim tembîra xwe ez hem sûkê, belkî alem bijî mana ji xwe ve mamoste ye raştiya tembîrê, tembîroka wî wek gotinê me yê kurmancî ew yani mejî me hê negihaye wê firehbîna û em guh bidin muzîkê. Muzîk her tişt e. Tu dibêjî nirîna ya civaka me jî ji bexlemê û yan çi amûra re bê, Tu dibînî ew jî dibe astengî ki ji. Astengî gelek gelek e. Yanî ez niha geleka nas dikim çi keçik çi xort yanî dengê wa belkî cana ev programa Arab Idol derdikeve belkî bi hezar cara ji dengê wa xweştir in û jêhatîtir in. Deng de heta di musîqe de jî yanî warê baxlemê de an tembûrê de bes guhdan nîne. Yanî cem me civakê de tişta em zanin ya dêbavê me û gotîn ji me re bilanê zaroka min Herê bila bixwînê. Heya heta xwendin jî yanî em behsa xwendinê jî bikin, xwendin negihaye wê wê asta bilind. Negihaye wê tiştê ev jî hemî sûcê civakê ne. Yanî ha niha keçikek dêrkê de rajê baxlemê, herê baxlemê bidê belkî bavê bijê ma wila ez nahêlim keçika min baxlemê bixê an an kurî wî be ne mesela wila hema keçik e nahêlê. Ez dibînim yanî em çavê xwe jî va tişta em guhdar bin û ya dawî jî ev nêrîna min e yanî yanî heta ez belkî ez şaş im jî tiştê xwe de bes nêrîna min ev e. Weke tu mamosteyê zimanê îngilîzî ekî de têkiliya te bi hinek tilaba re heye yê ku li Bexlemê yan li Amûrnê dî didin. Gelek tilabê te hene ev fennî hal cem wa heye. Bila salek bê ez nîkanê ketime dêrkê de yanî berê ez li gunda min ez mamoste bîm Bes ev saleke sal û nîve nîkanê ez şagirt şagirtê li Dêrikê min hê têkelî war nekiriye. Hê ez neketime nêv di hestê wa de, di dilê wa de, di mejiyê wa de hê min nedîtine nêrînê wa çi ne ez heta niha jî ez nizanim yani. Te behsa hunermend Ciwan Haco kir. Ka ji kerema xwe re ji me re. Min destpêkê de niha ya ya min ji bavê xwe re kiriya Ciwan Haco lê xist birîndar kirim xerîbiyê em ê yeka dî jî. Gelek gelek xweş spasiya te dikin. Mamoste Xoşnav tu weke te behsa malbata kir û te jî keçek heye. Pêşerojê de heger keça te bixwazê di amorekî bide yan di warê hunerî de xwe pêş bêxê yan bê hunermendek şiûrê te yê çi bê, hestê te wê çi bin? Ez her tim wextê ez civaka civata de an civakê de ez dirûnim ez mafê her kesî kî bê keça min bê kurê min bê û pîreka min bê ew ez ka perwerda min jî ya bavê min ya ya ez bijim ya resen ya eslî berê çawa ye divê ez wek wê perwerdê pêş de herim. Keça min a niha jî belkî berî berî em bijin heyvekî 20 rojekî min û ciya wê min ji ciya wê re digot keça min bêjî çê ew e. Yani keça min bêjî wexta ez ê ez ê hînî muzîka bim muzîkê bim ew keyfa xwe ye ew ez ti cara astengiya jî çê nakim ew rajê bexlemê ew rajê tembûrê bixwaze ji xwe re bixwînê bixwaze çi awayî ez jê re ez ê ber sekinî bim. Yani nêrînê min nêv hevalê min de an ma heta taybetî di malê de jî ez her wextî keçkê re yani bi jinê re me. Jin çi bikê bila nê destê jê re beredayî be. Tamam em em wextê em dibêjin jin çi bikê bila bikê bes em ne tişta xirab tişta baş yani wextê niha pîreka min bêjê min bêjê keça min wela bila nê ji xwe re edeb îngilîzî bixwînê wêjeya îngilîzî An bilanê mûsîqe bê ez pê re me. Her wextî bilanê keçik bila astengî rêya pêşayê de nemînin. Ji ber civaka me de xuyayiya pîrek her tim zoriyê dibînê di jiyana xwe de û keça min ez ez bi xwe ez niha ma bilanê xwe de heskê welê hema çend gotinekî biştexilê ez ê bi xwe wê bielmînim zimanê îngilîzî jî û heta bexlemê an mûsîqe çi mûsîqe bê ez ê bi xwe jê re Navê keça te? Melaf. Xwedê ji te re bihêlê înşallah. Ez dixwazim bizanibim ino te te dixwesta vê bexlemê pesporiyê tê de bikê yan jê te bes te ke hîwayet tiştê li cem xwe. Ez bêjim te yanî niha ku mana ez dîsa zê vegerim gotina xwe ya destpêkê de nefsa mirov wextê niha nefsa min ez bizanim ino wela xaniyê min heye û ez û pîreka xwe em nanekî rehet dixwin û perê min ez mamosteyê îngilîzî me radibê min. Heger ez bêjim wela 200 hezar e heyvê, ez dixwazim ne bes bibim pêspor tê de, ez dixwazim bibim wek erebî dibêjin ebqerî tê de. Hema ez çavê xwe bigirim û bexlemê bixim. Bes ew nahê ew zerfê aborî yê zerfê civakî nahêlê yani tişta em bixwazin em bikin. Yani tiştê me bi zorê ne. Divê tu bikî, divê tu vê bikî, divê tu vê Ez bawer im ku derfet ji te re hebe tê tê weke te gotî tê bibe ebqerî tê de mamoste. Nerîna hevjîna te çi ye ji wexta tu bexlemê dibî? Ez gotineka bavê me heye, bavê min wextê dibêje behsa du tişta dike her wextî. Dibêje pîrek û xwendin. Dibêje ser va de neçin. Yanî pîreka min wextê ez ez jiyana xwe de serketî bim pîreka min e. Yani wextê ez ez ne ne baş bim an meselen di karê xwe de ez ti gava navêjim ma tu pîreka min nahêlê wê tişt. Fe pîreka min mala min e, rewşa min e, keyfa min e, girî e, nexweşiya min e. Ew dihêlê mal ava bê. Xwedê we ji re qayim bike înşallah û heta dawiya emir. Ka ji me re tiştekî lê bixe ji hevjîna xwe û keça xwe re. Û keça min jî û ji malbata min re jî ez û dostê min û hevalê min û yê berî Hinga di ew ehdasê Qamişlo di hepsê de ez ez kedimî hepsê de her tim dibêjim yanî in mirovê nexweşî bînê di jiyana xwe de ew ew mirov rast e. Yani ew mirov heger musîqe de jî lê bidê ma tu tişta rast dibêjî di civakê de jî gotina jî bêjî ew ya rast. Ev mirov behsa kurmanc ne behsa xwe dikim. Kurmanc serê sedê not vî awayî borîne tişta ez niha lê bixim ez ya rast dibêjim ya dilê xwe dibêjim Ez ê diyarî hevjîna xwe û keça xwe û we jî taybet we jî û malbata xwe û wek me gotî heval û dostê xwe. dinê. Mamoste Xoşnav em gihan dawiya xereka xwe. Em gelek spasiya te dikin û em daxwaziya serkeftinê ji te re dikin. Û îşallah di pêşerojê de em bibînin ev dest û teliyê te li ser bexlema te bişuxlin û derfet ji te re çêbê ku tu bidê miletê kurdî jî dengê bexlema te bigihê gelek cih. Ez jî gelek spasiya we dikim û spasiya bernama te dikim taybet ji te re. Ez wek dawî ez jî gotina xwe bêjim ez tim ez ê bêjim û ez ê dîsa bêjim û ez ê heta şagirtê xwe re jî bin zarokê xwe re bin ev tişta di warê musîqe de kar dike ez hîvî dikim yanî wek ez hîvî kiş wa dixwazim bila nê fireh bikin bila nê bikarin dengê xwe musîqa xwe bikînin ama em bêjin di herêma Dêrkê de bila nê piçkî firehtir bibe bila nê wek peymangehekî fireh çêbê bila nê El ya musîqa her tişt e. Musîqa ez cem min musîqa jiyan e, heyat e. Her tişt e musîqa de. Û wek dawî de jî ez jî dixwazim spasiya dost û hevalê xwe, malbata xwe, Dêrik û saeta we xweş be. Ya te xweştir. Di dawiya xeleka xwe de em spasiya careke din em spasiya mamoste Xoşnav dikin û heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşî de em û we bi mamoste Xoşnav re lehna dawiyê de kirin kirin.